Mesaheta deşta Hesina tenê 5000 kîlometr murabbe e. Nîvê wê genim bê û tu derbî 20 kîloa bikî 5000 5000 ton tov ji Dêrikê tenê re dibê, ji Qereçox vir de tenê dibê. Temam. Îsal haletek istisnaî ye. Ji keviya ava mezin şov e heta terî keviya Furatê. Erd hemî şov e. Ev tişta kemiya hatî çêkirin tov têra xelkê nake. Dûv re em mintîqa istiqrarê ne. Em xeta dihêne. Tovê me 20 kîlo têra me nake. Temam. Niha 20 kîlo a didin me. Ji xwe serê sedê 60 terxîs e. Yanî te deh çuwal hebê şeş çuwal ji te re mirexes e. Şeş çuwalê te derbî 20 kîlo a de ve tona got 200 kîlo. Tabî tê deh çuwalê xwe hemî çîrî şov e. Û tê sêh kîlo a jî bavêje ve sê ton ji te re dibin. Ka tonek û 200 kîlo kûydê û ka sê ton kûydê. Ji cotkare bila zêde kin. 20 kîlo têra kesî nake niha beriyê şa 18 kîlo a din xelkê. Bes ma deşta hesina ma 20 kîlo. Ti kes kêmî sêh kîlo a navêje deşta hesina. Here ji kî felahî pirs ke ji yekî felahê piçûk pirs ke heta tu bêjî here muzari'ê mezin kes kêmî sêh kîlo a navêje erdê. Ne me qedimandiye û ne me standiye. Par min diqediman, par wî pêre min qediman xwedê kaxezê min cajikî gur nîne. Hema me dev jê berre şingê ve. Belkî em nikarîbin zêdetir gazinên van cotkaran li ber gel mêvanê me parve bikin ji ber ku mêvanê me xwe serokê Komperatîfa Swêdiya Koçera Dêrikê wê li gel me be. Hinekî em ê behsa sîstema birêvebirina komperatîfa bikin ya em behsa wê dikin kîjan gund û gund girêdayî wê ye. Dikarin xizmetekî bi çi awayî bo cotkaran pêşkeş bikin? Rêzdar Hebenî Îbrahîm li gel me ye wê ji Dêrikê. Rêzdar Hebenî hûn bi xêr hatin bernameya me. Gelek spas ji bo beşdarbûna we ji îroja me ya îro re. Belkî we li nerîna hinek cotkaran guhdarî kiribe. Heger tu xweşik ji zimanên fêm bike ez dixwazim hinekî rewşa komperatîfa we nas bikim. Bê hûn xebatekî bi çi awayî bo cotkaran didin meşandin û komperatîfa we girêdayî kîjan gund û gundî ye? Serçava, serçavê me ser serê me hatin. Ehlen û sehlen. Em cimîya Swîdî ne. Swîdiya Mihemed Elî ya, Swîdiya Koçerda. Gundê Swîdiyê û Quldîma jî her du cimîgî ne. Em teşekura we dikin. We mecal da me em biştexilin, behsa muanatê felaha bikin. Destpêkê de ez teşekura komînê dikim. Komîna gund owdegî da me. Me têya dewiman, em tê dan şixulîn siba heta nûya û saet pênc heta heft heta me felahê me hatin rex me da em ewraqê wa, perê wa bigirin em tovê xwe bînin ser çava. Gelek spas dikin. Ez li we gudar dikim. Cimî, em nizanim ez ez ê koçeyê biştexim me. Tişt nabe em te gudar dikin em ê fêm bikin. Rex min û rex felaha tiştek wek cim tiştek wek cimî rex min muhim nîne. Kesê saziyê Îtîhad Felahîn cimî ava kire yanî tiştek gelgê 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 tazê. Yanî şona ev felah Swêdiyê ziyatî mesela heta niho me teqrîben 102 felah secilandine. Me peyê wa jî girtine. Ev felah wîn hemir rêken irşadiya xana serê ya zîraa dica dica çêdibe, mişkile çêdibe. Bes li wegê cimî bifeile felah tê muezzez mukerrem tê cimîya xwe de dirûne, di gundê xwe de dirûne. Taqmê cimîyê peyê westene, ewraqê we dimeşine bê şert û bê gazend û bê xîlaf. Ev yek. Destpêka 2022 23 yê cimî şekilandin. Ez gelekî teşekura Îtîhad Felahînê dike. Hevalê xwe yê rabita xwe ya dêrê kantona me ez hevalê xwe yê jû jî Heyetê li Îtîhad Felahînê ez we gelekî teşekura we dike. Wegî cimîya Swêdiyê terehandin ke nimûzec yanî tesewir belkî ziyatî heştî cimîya da cimîya Swêdî tov anî. Ew bil destpêk cimî di rojava da tov tîne û bi nimûzec necihî necihî yanî tesewir pênc însanê adî tov anîn tovê gundiya anîn bi tesîra dewletê heta ji we re anî derê malê. Ekber Încazî û di konferansê Zîraa de jî Îtîhad Felahîn de jî behsa Cemîya Swêdî dike. Îsal ez gelekî teşekura Îtîhad Felahîn dike ji bilî Cemîya Swêdiyê ça cemî dî jî avêtin ser. Înşaellah îsal em binecihin. Înşaellah sala dî sala bê belkî ino cemî bifeilin bi esas. Ka çawa komîn esas e, ka çawa sazî bê esas e, înşallah cemî jî bê esas e. Bi nêrîna we çima ev cemî nayên feelandin wek lazim? Yanî heger pêwîstî pê heye ku wê xizmetekê ji cotkaran re bikin, di nêrîna we de we gazinê xwe nekirine, we ev yek pêşkeş nekiriye ji aliyên eleqedar re. Yanî tesewir Îttîhad Felahîn gelgê dixwaze bi cemî bişuxil. Yanî rabîta xana serê bîtaqê edwiyê tune wî çûn dêgê anîn. Yanî tesewir Îttîhad Felahîn xortek danî wê derê bîtaqa danî rex bû bila felah serê wê rehet bê bila neçê dêrigê bîtaqa çêkê bila serê wê rehet bê. Ev yek. Ya ku wê cemî lazim e bifeile. Ez nizane bes Tiştek wek tensîq jî lazim e nabeqa Îttîhad Felahîn de û Heyet Zîraa de. Pirsgirê cemî'ê felaha yanî tu ewraq lazim in. Hesa te ewraqa cedidê ne. Hesal. Wegî me wegî me peyê felaha girti niha sê îsbatî hene rex felah. Erd sabit e. No erdê Seûdî sabit e, erd nabê qet, erd naçe. Sê isbatî felaha hene, ew isbatî lazim e Heyet-i Zîraa îtîraf pê bike. Ev beyan mesaha ne, bes lil-esef şedîd felah hemiya beyan mesaha nîne. Ev isbatî gî Heyet-i Zîraa bije lazim e her felahekî ev isbatî hewe. Yê go nikarî be biborîn rêzdar Ebed. Heger cotkarê go nikarî be cotkar go nikarî bi vê mesaheta han bide li gel wî tune be. Yanî desteya çandiniyê çilo tiştekî wilo jê dixwaze. Qe ne cotkar gaznê xwe nake ya jî nabêj ez nikarim vê bidim. Beyelmeseha ekterê alemê heye. Ema bitaqa defterê adwî heye ew jî felah pê isbatî ye se erdêstê ne. Ev isbatiya didwan e. Isbatiya sesê tesewir cimîya Swêdiyê Nefs cimîya Sewîdî ferqa wî nîne cimîya Tirkoçer ya yanî her cimî hen cimî cimîyê Rojava de gazandiya wa êk e. Ev beyan mesahe cemaî ye. Ev ji 87 heta no isbate alem pê tobistêne. Em çûn Hey'e Zîraa Hey'e Zîraa vî qebîl nake. Çima? Ev 19 000 donim in. Eqarê Sewîdiyê, cimîya Sewîdiyê teqrîben 35 000 donim in. Ji wa kesa 19 000 donim ev yanî icor misl e. Eva kesa be mesehe cemaî hê. Evê evê be mesehe ji kî va bîne? Lazim e îtirafê vê be mesehê bike. Lazim e, lazim e ev ev bimeşe. Ema nisbetê Tesewir men ho yanî me ziyetê 102 feleh me navê wa nivîsîne. Ho tişt ho beya mesahê wa ba. Heta me perê wa jî standine. Yanî ez bişte belkî ziyetê 70,000 dolar ho rex me bi rex me çar însanan e heqê bitobe. Heta ho em nizanin em çûn zîraa zîraa qebî nekin. Me tekmîla xwe da Îttîhad Felahîn, camêya got çênawe qebî nekin. Tişta me divê tensîq, tensîq nebeqa Îttîhad Felahîn û zîraa dawe. Ev yek. Ya didwê lazim e cemî bifeilin. Şûna feqiyê felah ji Sewîdiyê re xana serê û re dêgê ewraqê xwe çêke an yê girzî an koçeat heme an bi îşa an yanî 52 cemî yê tirkoçe hene. Ev kese lazim e wîn cemîya bifeile. Felah rex min çênabe meselen felah feqîr tovê xwe bistên û ser da jî şeqeza be an ser da jî ewraqa nikar ewraqa bîne. Nîvê alemê bên mesehan hûn nîne. Hesekê girtiye. Yanî lazim em hêviya me tensîq nebeqa Îttîhad Felahîn û Zîraa de hewe baweriya Îdara zatiyê ji ser cemîya bê. Ka çawa no komî sazîge, ka çawa no hey'a zîraa sazîge. Ew jî bên aktîfkirin li gor Cemî jî sazîge. Me dawel zîraa ke, me got zîraa berçî qebî nakin, got ji me re bêxin musenefa da. Suretê hewiyê, du suretê şahida û beyan terxîs û beyan tefwîd. Ev hemî ji ber çi? Erd erd hazir e. Hegî boyê min emrê xwe dîtiye, ez hazir e, ez ê erdê we bi xwe biçîne. Hegî babiyê min hazir we, boyê kurê we hazir e, ê erdê xwe biçînte. Me divê tensîq çêbe, cim'î bifeelin û em gelgê teşekura Hey'a Kantona xwe dikin û Hey'a Ulya li Îtîhad Felahîn dikin û rabîta xwe dikin. Wele we gelekî we gelekî spas dikin Rêzdar Eben Îbrahîm. Bêguman belkî hûn jî nikarîbin ewqas tiştan pêşkeşî cotkaran bikin lê tişta ji dest we tê hûn hewl didin pêşkeşî wan bikin. Lê pêwîstî bi aktîvkirina gelek aliyên dîtir heye. Daxwazên we jî ji aliyan hebû ku dikarîbin xizmetê ji wan re bikin. Dîsa we spas dikin li ser xebata we û hêvî dikim jî godriya bernama îroj de ku niha hûn beşdar bûn dengê we bigihê her kesî û her kes jî li daxwazên we guhdar bikin û ez di wê baweriyê de min ku ew pirsgirêk heger bê çareserkirin jî wê ew gilî û gazin jî nemînin. Dîsa jî we spas dikin. Serokê Komperatîfa Swêdî ya Koçerat ji Dêrikê hûn li gel me bûn mala we ava. Ser çava hatin, ehla û sehlan, xêr û selamet. Gelek spas.